Pêşengiya miletê Kurd qerara berxwedanê daye, qerara azadiyê daye, şûn ve navegirê. Yan azadî. Roja îro de bi rêbertiya fikrê fikrên Serok Apo ew fikrên nûjen yê ji bo mirovahiyê tevahî derketî her kesî dî xwe nas dikê. Kurdê di her çend parçê Kurdistanê de gihaya rastiyekî êdî xwe nas dike. Wî çaxî dijmin siyaseta xwe li ser.